Stüdyo Kurdistan 24 ya İstanbul ji bername Rojav Silav lu temaşavanên hêja ve heftê dîsem li pêşberî we ne bi mêvanên xwe yên hêja ve heftê em li ser meseleya Kurd an ku pirsgirêka Kurd em ê xeber bidin ev pirsgirêk bi taybetî ji dema damezrandina komara Tirkiye û heta îro di kîjan qonağa re derbas bû di kîjan heyamê elbet nêzîkatiyek çawa ji aliyê desthilatdariyan ji aliyê dewletê ve nêzîkî vê pirsgirêkê bûne em ê wisa hewl bidin ku hinekê wisa berfireh biaxivin bi taybetî di vê çarçoveyê de bandora Yekîtiya Ewropa her bandora dewletên Yekbûyîn Amerîkayê her dîsa di rûşhilata navîn de balanseke çawa di nava têkiliyan de peyda dike çê dike em ê vê hinekê biaxivin ê belê di destpêkê de li ser vê meseleyê li ser vê pirsgirêkê nûçeyek me heye em dixwazin wê nûçeyê temaşe bikin û dû re em ê bi mêvanên xwe re wisa bawekê berfireh li ser vê meselê rawestin. Nivîskarên lêkolîner sedemên bêçare sermayîna Pirsa Kurd û Kurdistanê bi sê xalên serekî ve girêdayî rave dikin. Lêkolînerên Kurd dînin ziman piştî ku İmparatoriya Osmanî ji destpêka salên heysidê ve dixwaze serweriya Kurdan li Kurdistanê ku peymana 1514 da nas kirbû ji holê rabike, pirsa meseleya Kurd jî dest pê dike. û li Tirkiye û Bakur jî ew hişmendiya unîter bi damezrênerên Komara Türk Mustafa Kemal û hevalên wî re bi polîtîkayên Tirkperestî berdewam dike. Nivîskarê lêkolîner Saîd Veroj balê dikşînek piştî şerê yekemiyê cîhanê li gor berjewendî û hevsengiyên rojhilata navîn û cîhanê damezrandina dewletên Ereb û Tirkiye ji aliyê zilhêzên wê demê ve wek pêwîstî hatiye dîtin û Kurd û Kurdistan ji nedîtî ve hatine dîtin. Dema ku em basa vê pêvajoyê bikin divê bêguman em wî polîtîkayê bizanin. Ew polîtîka jî 1916 bi peymana veşartiya Sykes-Picotê parvekirina herêmê hatibû diyar kirin. Türkiye jî nav da, Sûriye jî nav da, Iraq jî nav da, Lübnan jî nav da gelek dewletê Erebiyê ku çêbûn vana giş di encama wî peymanê de çêbûn. Di wî peymanê de jî piştî wî jî di polîtîka devletin mezin de mesela Kurd û Kurdistanê tune bû. Lêkolînerên Kurd balê dikşînin ku ji ber hişmendiya polîtîkayên Komara Tirkiyeyê li ser hatiye damezrandin, nijadperestiya Tirk û Tirkperestiyê hin hikûmetên ji bo piştgiriya Kurdan bistînin polîtîkayên demokratîk birêxistibin jî ew polîtîka bi encamên erênî heta niha nehatine encamdan. Nivîskar û lêkolîner Tahsîn Sever jî balê dikşîne ku pêwîstî bi guherîna wê hişmendiyê heye û ew jî tiştekî hêsan nîne ji ber ku polîtîkaya Tirkiyeyê naskirina Kurdan û Kurdistanê wek têkçûyîn û binketina xwe pênase dike. Tirkîtî di nav xwe da tehamülê milletekî din nake. Yani ne tevekî din, ne kêm ne tevekî din. Giş nav armanca wî vana teva di nav xwe da bihelîne. Yani Kurda jî, em bên Rûma jî, Ermena jî, Sûryana jî, vana tevayî di nava em bên îdeolojiya Tirkîtî de bihelîne. Oysa devlet bi vî felsefê hatibe ava kirin guhertina wî zaf zehmet e. Yani ev reforme nabe. Yani gerek ev zihniyet biguhere. Lêkolînerên Kurd sedema yekem bi peymana Sykes-Picot re plansaziya teşedayîna rojhilata navîn ya piştî şerê yekemiyê cîhanê, duyem nebûyîna plansazî û hişmendiyeka rêxistinkerî û yekgirtiya neteweyî di nav Kurdan da û sêyem jî hişmendiya ku Komara Tirkiyeyê li ser hatiye damezrandin, sedemê neçareseriya pirsgirêka Kurd û Kurdistanê dest nîşan dikin. Belê ev mesele, ev pirsgirêk li Tirkiye, li Bakurê Kurdistanê di pêşiya aramiya civakê de pirsgirêkek an jî astengiyekê herî mezin cih dikire. Helbet mêvanê me ji gelek cara dibêjin ku sedemê hemû pirsgirêkan jî bingehînên hemû pirsgirêkên li Tirkiye li Bakur ev mesele, meseleya Kurd e. Em ê bi kê re biaxivin bi du mêvanên xwe yên hêja em ê biaxivin. Doktor Wahab Coşkun ji zanîngeha Dicleyê ji beşa حقوقی هم خیراتن. گلک سپاس سابه. هر دیسا پروفسور دکتر عبدالله کران ج زمینگاه موش آلپاسرانه ج بشا تکلیه ناو دولتی هم جیب خیراتن. سرچاوان سپاس. بله. براستی دما کو مروف لوی مسئله دنیره ام دبینیم کو گلک مال ویرانی و مال خرابی بطایبتی پیدا بوده بطایبتی کردان
gelek zarara ku ziyaneke gelek mezin ji vê mesele dîtiye lê belê li gel vê yekê aliyê Tirkan jî an jî Tirkiye jî wisa zarar û ziyanek mezin ji vê mesele dîtiye. Piştî belavbûna Osmaniyan û her wiha di destpêka damezrandina komara Tirkiye'de vê pirsgirêkê rûda. Îcem ji Doktor Wahab Coşkun em dest pê bikin dixwazim. Vê pirsgirêkê çawa rûda? Yani bi taybetî ji dema damezrandina komara Tirkiye û heta niha. Wisa bi kurtasiyan dixwazin ji we bigirin? Gelek spas. Yani pişti herba cihanê li Türkiye Livran li vê erdnigarî tekoşînekî natevî dest pê kir. Di vî tekoşînê ser diheb qayda meşya. Qaydekî yek istikbalî tam digotin, yani azadîkî tam. Qayda dijî hakimiyet milliye, yani hakimiyet bira destê milletê de be. Ji bo van her du qayda bimeşin, çok az kes hebin gerek vî tekoşînê destek bidana. Piştgiriya vî tekoşînê bigirana. Yani ji bo komara Tirkiye. Tabii ji bo komara Damezrandina Tirkiye. komarê belê. Yani uçağı zaten Türkiye, navi Türkiye tüne bu. Uçağı Hinaji Osmanlı bu. Meclisteki de Ankara'ya yapıyor bu. Fakat bir mecliste evkaviçi bir, akıbet aviçi bir, uya Hinan'ı belli bu. De sehab konağı Grinke'yle burada. Yani Kongreye Sivas'e, Kongreye Erzurum'a, protokolü Amasya'ydı. Divana da geçtik de mesela hun navi Türk nabinin. Yani eğer tekoşindeki dinen bir tekoşinde ser navi Türk nameşi. Lura levi erdi çok az kes henin ji bo azadi avan geçtik em tekoşin didin. Ser vi fikri dimeşin. Ya ji mesela kanuna bingehin 1922 de o vakta onu demezdikin. Lura ji mesela navi Türkler bas nabi. Yani Luraji anasır İslamiye dibejin. Yani milleti Müslüman, milleti Müslüman benim vi tekoşini meşinin. Divi deme de navbera kurda daha fikir hebu. Yek, emi çava vi tekoşini emi çava lemezekin. Ali ki digotin em devlet millet dine geçtik azadiya xud dest pêkirin em jî azadiya xwe bixwazin yani em Kurdistanekî azad çê bikin alî ki dinê jî digotin em bi Türkare di vî têkoşînê de cî bigirin wexta piştî vî têkoşînê biqede bira devletekî ava bibe vî devleta me her du be yani devleta Türka û Kurda bibe. Mustafa Kemal û hevalê xwe jî vî sozê vî taahûtê dan Kurda. Wexta hûn peyvê Mustafa Kemal mêze dikin, hûn mektûbê Mustafa Kemal jî vegê Kurdara Nifsan hûn mêze dikin. Vî taahûtê dayê Kurda. Yani wexta piştî vî têkoşînê ew devletekî ava vî devlet ew hem devleta Kurda hem devleta Türka be. Fakat ji 1924 şu de rewş de giştî. Evet, îja vê guhartina vê rewşê em ji mamoste Profesör Doktor Abdullah Kiran em pirsin. Çima rewş guherî? Yani di damezrandina komarê û pê de ev tabloa ku an ew wêneyê ku mamoste xêz kirî çima gelo guherî û ev neheqî li Kurda hat kirin? Carekê peymana em dizanin ku di avakirina komberya ku komara Tirkiye ava bibe piştî şerê cîhanê yekem peymaneke navnetewî hat dest nîşan kirin îmze kirin ku jê re peymana Sevrê tê gotin. Her wekî tê zanin di peymana Sevrê da di xalên 62-63 da bi awayekî aşkerek tê kevşkirin ku ew ê Kurdistanek otonom, Kurdistanek serxwe ango otonom ava bibe û ev ê Kurdistana serxwe jî eger salekê bişû de beşek wê jî eger Kurdên Iraqê başûr ku wê çaxê jî mixabin dîsa Kurd parve bûn. Kurdên başûr jî bixwazin beşdarî wê bibin û ev ku ev em bêjin herêma otonomiya Kurda, devleta Kurdaya otonom bixwaze bibe devleteke ser bixwe ji bo vê mexsedê bi vê armancê serê li cemiyetê axuvam li koma milletan bide hingê ew ê koma milletan jî vê biryarê bisîne pêşavê xwe û ji bo Kurda devleteke ser bixwe bê ava kirin. Di peymana Sevrê da tiştê bingehî ev wekî ku gava em bala xwe didin peymana Sevrê rastî Brian Mayên Tir li gor peymana Sevrê tenê em bêjin li Enedolê Enedola navîn derekî wisa wek qilçikekî perçeyek biçûk ağ erciwan ra mabû û dewleta Osmanî jî tawlî mar bû ji wê em bêjin Kurdistan û ji Erebistan jê qetiya bû dewletên cur bû çê dibûn. Demekî bişûn da çîrok em zanin ki ku bi Mustafa Kemal û hevalbendên wî nesedûn da piştî wê dest pê kir. Mustafa Kemal siyaseteke wek çawa ku Wahab jî got ji destpêkê yani ji sala 1990 heta sala 1923 eger hûn li nivîsên wî eger hûn
li beyanên wê çapemeniyê binêrin hûn kederê binêrin peyva Tirkinîne tune şixu anasirî İslamiye. Dibêçe du yani Anasır navê İslamiye dibêje. Anasirî İslam Ha, yani hêmanên İslamî divê ev welatê ha li vî welatê ha Müslüman hene Müslümanên vî welatî mafê wan heqê wan heye ku ew jî ji xwe re wek dewletekê serbixwe dewletekê ava dibê bikin Müslüman yan dibê Müslüman. Kurt. Müslüman. Müslüman. Anasır Kurci İslamiye. yani anasırı İslamiye yani unsurên esasên İslami esasên İslami jî kîne yani ji pêk hateyên Kurd û Türk û Çerkeza Mustafa Kemal jî dibêje ya ji van kesa pêkti û di wê çarçovê de jî çawa di qanûna bingehiya sala 1921 da jî bi aşkareyê dîsa di wê derê de jî di xala yazdahan da jî bi aşkareyê têkevşkirin kî ku ew yani Kurdistan hebe Kurdistan wek otonomeke serxwe yani otonom herêmeke serxwe ew ê desthilatiya wê di destên Kurda da ve ew ê em bêjin mesela li Kurdistanê zimanê perwerdeyî û ev karmarê wexfî û jiyana rojane û evan hemû karêha jî di destê Kurda da ve tenê Ankara gişti destê rêveberiya herêmê. di destê rêveberiya herêmê da ve lê piştî ku Mustafa Kemal van tiştê ha li vir Mustafa Kemal bi awayekî aşkereyê çawa ku birayê me Müslüman jî dibêjin takiye dikir piştî ku peymana Lozanê hat îmza kirin evana hemû di rojekê de qediyan tafilê Mustafa Kemal biryar meclîsa pêşiya Tirkiye kiyo di dîroka Tirkiye de meclîsa yekemîna Tirkiye meclîsek bi rastî jî demokratîk e meclîsek hemêzkar e têda Kurd jî hene tafilê rabû vê meclîsa ha guard komisyonekê ava kir ji bo ku em bêjin meclîsa dudiya û ew mebûsên meclîsa duemîn jî ji alî ew komisyona ku Mustafa Kemal kiriv hatin bijartin lê dîsa jî li gora dilê wî derneket meclîsa dudiya jî. Helbet dîrokekê mesela Kurt heye û gelekê dirêj jî wisa berfireh û kur ev gelek hûrgiliyê jî muheqeq hene li belê di sala 1946 de zimanê Kurdî di bên cilûberg û folklor û navên Kurdî û navên bajara hemû dibên hatine qedexekirin her dîsa 1924 de qedeheya yekemîn 24 ya yekemîn 24 dest pê dike li belê 46 de jî û 8 de jî Siyah de jî heye. Siyah de jî heye. Tabii Her her demî de. belê yani ew tabloya ku di destpêka damezrandina Komarê de pey derpey di nava sal û zeman de her tête guhertin yani wisa dibêjin ku we jî di raporekê xwe de gotu wekî ku ji Kurda re dibêjin hûn ker û lal bin hema yani ne bibîsin ne bêjin yani ser zimanê Kurdî yani belê yani çima ev guher yani esas çima guher yani ber Türkiye jî wexta piştî herba cîhanê û piştî têkoşîna netewî ber Tirkiye jî du hevrê hebû ya ev devletekî demokratîk ava bikira ya jî ev devletekî otoriter ava bikira yani devletekî otoriter ava kir mesela ew kê de li parlamentoya Tirkiye de jî derheqê de gelek münaqeşeyê mezin henin mesela 1924 de qanûnê bingehîn tê amadekirin divî demî de dibên evên hemvelatiyê me kîm bi yani em hemvelatiyê xwe çawa tarif bikin çawa tarif bikin gelek kes dibêjin mesela em hemvelatiyê xwe em hemvelatiyê Türkiye em wernavê deynin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Komara Türkiye hemvelatiyê Komara Türkiye em wer deynin fakat ê nêzîkî Mustafa Kemal derdkevin dibên na vî devleta Tirkiyeyê eger em hemvelatiyê xwe tarif dikin vî hemvelatî gerek Türk bi gerek Sünnî bi gerek laîk bi wer ancak karı bibe hemvelatiyê yekemîn êdinê hemvelatiyê me nene vê ji bo çi werkir devlet ser du heb prensiba hat ava kirin prensiba yekî neteveperestî neteveperestî çi heta îro jî ew heta îro jî berdewam dikir esas bi sebet sedemekî jî çareserînebûna vê meselê ew nêzik neteveperestî çi neteveperestî dibe Osmanlî nav Osmanliyê de pir nasname hebû yani Türk hebû Kurt hebû Ereb hebû Bulgar hebû Boşnak hebû vana çi kir vana giştik devlet hilveşandin ji bo wî em ê çi bikin em ê van nasname giştik ji ortê rakin kî li vî welatê dî jî gerek giştik Tirkiyê kabul bikin di çembera Tirkiyê de wezîrekî dade heyeti Bozkurt Mahmut Esad Bozkurt yani peyvên wê ya piş agirî ya piş hareket agirî 1930 dibêjî ê li vî welatî ne Türk bi tenê mahfekî wan heye mahfa hizmetkariyê hizmetkariyê belê îcaz xwazim hinekî ber bi îro ve werim roja me ve werim piştî ku ew komar hat damezrandin helbet di nava çendîn sala de her 10 sala carekê qedexeyek an jî veke
بانگورێکی بسەر کوردادا ڕاستی هاتن زمان و چاند و هەلبەت هەر تشتی کوردا پشتی کو هات قەدەخەکردن لێ بەلێ ئێدی مەدید کو دنیاکێ ئەس بێژم وسا سینور هێدی لێ ڕادەبن دەبێن یان دنیاکێ گلوبال وڵاتێن پێشکەتی وەکی ئەوروپا وەکە ئەمریکا کو پرسکەرێکیان خوا ئەکسەریەتە پرسکەرێکیان خوا چارەسەر کرد چ قاس دکارن پێش دەبچن لێبەلێ ترکیە بە تایبەتی دنەبا وان ساڵەدا بە تایبەتیژ دامەزراندنە پەکێکی و پێدا حتا ئیروژی هەر ژوان پرسکەرێکان خلاص نەبوو لێبەلێ هەیەما ئاخ پارتیێدا مەدید کو هەندێک گاڤ هاتنە ئاوێتن وڵاتی هەندێکی کارین ڕەحەتتر خۆی ئیفادە بکرد لەسەر تەلەڤیزیۆن هاتن دامەزراندن و گاڤێن بڤی ڕەنگە هاتنا بێدن یعنی هۆن دڕۆژا مەدە بە تایبەتی vê pêvajoya ji ئاخ پارتiyê dest pê kir yani ئاخ partiyê li gor nêrîna we ji bo Kurda çi kir bi taybetî mamoste Abdullah Kiran xwazim hûn bersiva vê hûn bidin divan demên dawiyê de bi taybetî wêraniyek çawa çêbû lê ئاخ partiyê çi kir û niha çi dike AK Parti'ye her vakit kötü zanın pişti sala 2012'dan bi taybeti sala 2013 û 14 da Brastî di pirsa çareserkirina mesela Kurdî da hin gavên esasî hin gavên bingehîn avêt û her wa Serokkomar Erdoğan jî divê meriv heqê wî nexwe Brastî jî bi wêrekî em bêjin hin tiştên ku li Tirkiye tabû bûn tabû yani em bêjin nedhatin peyvîna wan derbend bû em bêjin her kesî wisa nikarbû bû wêrviya li ser raweste li ser bipeyve Serokkomar Erdoğan evan hemûyên hat bin pêkirin û heta demekê jî wî karê ya wisa pêş ve bir ku got min netewperestî kiriye bil ningê xwe yani ew yan netewperest ji bo em bêjin bi taybetî vê peyama wî ji bo netewperestên Tirkiye peyameke wisa hişk bû ku bi te way nedat qebûl kirin rêyekê da berxwe ji bo çareserkirina meselê bi rastî hin gavên wek ku min got esasî jî hatin avêtin komisyon hatin avakirin her wekî ku çawa ku wahab jî di navê da cî girtibû em bêjin heyetek ji aqilmendan ava bû ew aqilmend li seranserên Tirkiye geriyan bi însanên ku em bêjin bi mirovên Kurd û Tirkiyên ku ji vê mesela ha xesar dîtine yên ku can dane yên ku em bêjin malê ku canê ku em bêjin wara ji bo aşkirin û başkirina vê birînê gavekê avêtin lê di sala 2015 da mixabin evê xizmeta ku hat kirin bi yek derbekê ji navê rabû bi derbeya sala 2016 ya em bêjin FETÖ'yî jî ku tê gotin hê wê jî mesela Kurdî kir ku êdî wek berê serhat nixamtin û Tirkiye dîsa çawa ku hergav di çapameniyê de jî çand car bi car bas tê kirin Tirkiye zivirgin qodê xwe yê dema komara kemalîst dema komara kemalîst jî ji xwe li ser reddê bû li ser înkarê bû li ser nedîtinê bû û li ser derbendiyan yani xedexe derbendiyan diçû Tirkiye zivirê vê xalê li vir gelo şaşî çi bûn ki em bêjin mesela bu sedem ku vî tiştê ha vê gava ku hat dest pê kirin neçû serî çima Kurdan ji siyaseteke bi vî cûreyî bi rastî jî bi aqilane bi awayekî firaset îstifade nekirin divê em ku li ser vê yekê bi kûrî û bi dûrî rawestin bifikirin ev xaleke pir mühim ya min ev hêjayî peyvînê ye ew jî mamoste jî nav wan xebata de carna cihedî girtwî heyama pêvajoyê de yani li vir de dema ku ev gavên wisa demokratîk hindekê dihatin avêtin de li gor we yani dewletê bi xwe ne desthilatdarî dewletê bi xwe biryara çareserkirina vê meselê dayî bû bi fişarên Ewropa jî yan firsetek dan Kurda firset baş bikardانîn Yani pirskereki hevi vaktal hole ve melen kar bir pirskereki teni bağlı ki biner khidi gerek melen her do ali mezeki jibo vip pevajoy vip prosesi jibo çi despekir ez baverdikim jibo le roşlata navin gelek bu yeri mühim çeydi bu roşlata navin nüde daha tanzim kiren devlet xus ki nafxuy de vip pirskereka kurçare ser ki o vi peleki mezin tegora bervi peli baş bir sekine. Huni çava bir sekine onu ancak
پرسکرێکە کورد چارەسەر بکن و کارم سێکنن ji bo wî dest bi diyaloğê kir fakat vî diyaloğê neçû ser ji bo çi neçû ser ez bawer dikim du heb sedemê wî heye sedemê yekî proses bi xwe prosesekî baş yani inşa baş inşa nehat bû زمین He. باش داخت بودن yani zemîna wî hebû fakat ra gelek şaşîtikî mezin kirin yani armanca her du alî çi bû viya ne bellî mesela her du alî jî digot aşîtî fakat her du alî jî aşîtî tiştê cuda fan dikirin yani veya وی هیامی گلک هیئت و ام بیجی شانده دو چون جدرو و اوان دولتن پرسکریک چارەسەر کردن دهاتن دور yani çima minak negirti jderve yani ez bêjim ya esas daxwazê Kurda devlet li ber wan disekinî gelo yani devlet verdi fikri devlet digot em ê hinkî gavê demokratîk bavêjin van di nav van gavê demokratîk te ew ê daxwazê Kurda jî ew ê hinkî sis bibe PKK wî çek deyine ew ê vê pirsgirêkê ji ortê rabe fakat PKK jî werdi fikrî digot eger vî piştî vî pêvajiyê biqede ez li herêmekî de desthilatî gelek destê min de be vî desthilatiyê dewlet kabul nekir yani got em vî desthilatî nadin destê te ya jî temsiliyeta Kurda nûnertiya Kurda em tenê nadin te di vî ewkê de di vê xalê de gelek ewkekî mezin derket yani pirsgirêkî mezin derket fakat viya mühimtir yani belki viya jî biba çarêser biba biba lêberê viya daha mühimtir pirsgirêka Sûriye derket ortê yani pirsgirêka Sûriye navbera PKK û navbera devlet jî hevdû gelek zêdek vekir o vî mesafê dawê ew nebû dawê kêm nebû her du alî jî Sûriye gotin zigameya sorê xetameya sorê em ji viya qebûl nakin wiya jî dawiya ew yani dawiya vî pêvajoya rawastiya niha halê hazir vê pirsgirêka Kurd helbet hinek behsa trilyon dolar jî dikin an jî bi sed hezara milyar dolar perelê hat xerç kirin helbet derdûrê reqemekin ez hem nizanin lê belê behsa navbera 45,000 mirov tê gotin ku hatî kuştin belku 3-4 milyon insan koç kirin mirov koç kirin Kurda koç kirin di van bajarên mezin bi cih bûn bi vîya wayî mirov çawa lê meselê binêr yani pirsgirêka Kurd ez bêjim çareser nekirina pirsgirêka Kurd ji Tirkiye re bû barek çawa gelo bêguman bi taybetî eger hûn di çarçova vê xesara ku ji vê lerzê em bêjin ji vê erdhêjê çêbû eger hûn bala binekê xesara herî mezin Kurda dî carekê em bêjin ew kesên ku ji ser axa welatê xwe bûn yani 4-5 milyon bi zora bi zixta dewletê em bêjin piştî ku ew gund hatin hilweşandin li ser wî sedemê em bêjin mecbûr ban neçarman ku ji gundê xwe ji ciyên xwe ji warê xwe ji welatê xwe bar bikin û werin em bêjin li metropolên Tirkiye bicî bibin lê pêleke dijî li pey wê hat ew pêl jî çi bû yani bi taybetî di salên notan da li herêmê êdî dewletê kir ku jiyan pir zahmet bû yani rêl ber jiyana em bêjin rojane jî girt îcar piştî wê jî gelek însan jî hema êdî ji neçarî rabûn ne bi zora dewletê ji ber sedemên ekonomîk û em bêjin belkî hin jî siyasî pêlek di diya jî wisa koçberî çêbû ew hejmara kesên ku dev ji welat berdan û hatin li metropolên Tirkiye bicî bûn belkî di dora em bêjin 7-8 milyonî da be yani belkî zêdetir be jî ev giring e çawa çêbû şikesta herî mezin em bêjin sosyolojiya Kurd civata Kurd xwe carekê zimanê Kurdî têk çûneke em bêjin nedîtî dî gelehên em bêjin zimanê Kurdî berê gundên me bûn gundên me jî em bêjin ji navê rabûn li bajarên me ji xwe sîstema dewletê bi her awayî li ser asîmlekirina Kurda em bêjin hatibû danîn hê pêtir em bêjin مخابنیه شب پیدا کرد بله نه براستی در دوره 2 دقیقه وقتی اما با پیر ما اف پرسکریک کیشا باب مکشان ام دکشینن زورگ مجین نزانم دکشین یا نه بیا و ده هم هر موسا بردوام بکی یعنی هر ده هم افتالانی و ورانکاری و کشتو موسا هر ده بردوام بکی یان لگوری کو ام مگویا سینور دناوا دولت دارد بنیدی دولت پیش دکون اگر احتمالک هست که زارکن ما دنوا حضور آرامیه کنه بجی. که اول کتاب کیه ناوی افندی دیروکینن و امن افندی دیروکینن مثلا دیروکی ویچوا بخاروجا فقط في عندي بين يعني في حتى في برسكري كده دوام بك كرت ذاتا راحت نابيني ريال راحت نابيني في راس ليفل اللي عليه دنيش تركيا نكارج علي ابوري نكارج سياسي نكارج علي حقوقي استقرار ببينه يعني اگر تركيا دخوازه دولتي
mezun bir devletteki bir istikrar ve devletteki demokratik bir gerek bir mesela Kürt çareser ki İro 20-25 milyon Kürt değil Türkiye yani vana daxwazê wan hene îro daxwazê xwe bi riya siyasî binin zaman, bir riya çandî binin zaman, bir riya folklorê, bir riya popülerê binin zaman gerek hûn ji van daxwazara bersivekî bidin. Heta hûn vî bersivê nedin, o vî bersivê ji alî Kurdayê neyê kabul kirin, wî çaxê li Türkiye istikrar tamam nabe. بله مالا وا gerek spas burası dem zu derbastı cara dici mevgot lebele bakurto kurmancı kemzede mevsa bahskir mesela ki gelek kure ve ki mamste guti çent kule ve çent aliye ve hene ve bersavacı bedayin mala ava şu bu her du mehvane me doktor Vahab Coşkun o profesör doktor Abdullah Kıran zor spas juara بله تماشاوان هجا هیوی او کدنا و آزادی و دموکراسی ده مسئله کرد آنجی پرسکریکا کرد لباکور لترکیه بیچاره سرکرد دا کو هر کس نوا حضور و آرامیه ده جیانا خواه بردوام بکه ام گهاتن داویا برنامه روجف حتی هفته کدن نام خاطره